Gelê me yê bi rûmet, bi munasebeya salvegera nehemîn li ser komkujiya Şengalê em şehîdê 74 fermana, şehîdê berxwedana Şengalê, şehîdê parastina rûmetê û tevahî bi bîr tînin û bejnê xwe li beramberî bîranînê wan ditewînin. Em roj bi roj ber bi roja reş, roja 30 Tebaxê ve diçin. Di wê rojê de civaka me li ber çavê tevahî cîhanê rastî qetil'amekê ew qasa hov hat. Di vê êrîşê de DAIŞ DAIŞ'ê hêzên ku qaşo parastina Şengalê dikirin, Şengal bê parastin hiştin. Di dema DAIŞ'ê de bi ser civaka me de hat nêzî 12,000 pêşmerge li Şengalê bûn. Digotin civaka me heta yek ji me heye em ê we biparêzin. Rojane bi silehê xwe yî giran di nava kolan û gundên Şengalê de digeriyan, propaganda xwe dikirin. Lê wexta DAIŞ êrîş kir, yek fîşek neteqandin û gel di nava dest û lepê DAIŞ'ê de hiştin. Encamê xiyaneta ku PDK li Şengalê kir, 6417 zarok û jin ketin destê DAIŞ'ê de. Her wiha 5000 însan hatine kuştin. 80 gorên komî hatine çêkirin. Heta roja me îro hîn jî piraniya histiyê miriyê me di gorê komî de ne. Hemî qop û mezargehê me hatine fecirandin. Jinên Êzdî hatin tecawizkirin û di bazaran de hatin firotin. Hedefa DAIŞ'ê ew bû Êzdiyan û Êzdatiyê ji holê rake. Di şexsê jina Êzdî de baweriya Êzdiyan û civaka Êzdî kirin hedef. Ji bo wê ev ferman nayê jibîrkirin û wê neyê jibîrkirin jî. Jibîrkirina vê fermanê xiyanet e. Xiyaneta li baweriya Êzdatiyê ye. Her wiha çavê xwe ji kesên ku bûne sebeba fermanê re girtin jî xiyaneta herî mezin e. Em ê mafê û heqê xwe li gorî rastiyê bixwazin. Ji ber di roja me ya îro de hem xeterî li ser me Êzdiyan û hem li ser kêmnetewê din jî heye. Ji bo em pêşiya fermanê bigirin, lazim e em weke jin li her derê xwedî li hev derkevin. Rastiya bibînin û tu carî em bawerî bi hêzên serdest û hegemon ve girêdayî neynin. Ji ber ku rastiya hêzên hegemon di 30 Tebaxê de derkete holê. Ji bo berjewendî û desthilatdariya xwe em kirin qurban. Çand û baweriya me bi qirkirinê re hiştin. Li ser vî esasî em weke jinên Êzdî tu carî weke berê em îrada xwe, hebûna xwe, rêvebirina xwe û parastina xwe teslîmî tu kesî nakin. Ji bo ferman dubare nebe em ê rêxistina xwe xurt bikin, tekoşîna xwe bilind bikin, li qadê ji bo mafê xwe mîsoger bikin em ê xebatê bidin meşandin. Li ser vê bingehê xwe ji fermana parastin hemleya KJK'ê ji bo jinên Şengalê û Efxanistanê daye destpêkirin, em ê vê hemleyê ku bi dirûşmeya li dijî êrîşên mêrên hegemon em jinên Şengalê û Efxanistanê bi tenê nahêlin watedar dibînin. Li ser vî bingehê ji bo parastina xwe çi were xwestin em ê pêk bînin. Em ê bi slogana Jin Jiyan Azadî bi tekoşîna jinan em ê tola 74 fermana hilînin, em ê bi vî rihî dakevin qadan. Eynî zihniyeta ku Êzdî rûbirûyî komkujiyê hiştin, li Efxanistanê jî heman zihniyetê hat meşandin. Li Şengalê li beramberî DAIŞ'ê deng nekirin û çavê xwe ji komkujiyê re girtin, li wir jî rê dan Taleban bikevin ser desthilatdarê. Zihniyeta Taleban eynî zihniyeta DAIŞ'ê bû. Bi wê îdeolojiyê desthilatdariya xwe dan meşandin, nahêlin jin ji malê xwe derkevin. Zextekî pir dijwar li ser jinên wî welatî weke jinên Êzdî tê meşandin. Em ê piştgiriya bidin tekoşîna li her deverê cîhanê. Bi rêxistina û yekîtiya jinan piştgirî bi hev re em ê em ê tekoşînê bi ser bixin. Jin jiyan azadî! Jin jiyan azadî! Jin jiyan azadî! Jin jiyan azadî!